هەفتەیە بێ وێ لە هەولێرێ gelek tiştên baş çê bibin hevdîtinên girîng wê hebin hûn manşêtê dibînin Serokê Barzanî di nava wan civînan de ye xêr têda heye çi ye Şandeya DEM Partiyê ya İmralê ku hevdîtin li gel rêberê PKK Abdullah Öcalan pêk anîbû wê serdana Herêma Kurdistanê bike li gel Serokê Barzanî, Serokê Herêma Kurdistanê Nêçîrvan Barzanî û Serokê YNKyê Niştimanî Kurdistan Bafil Talebanî wê bicive. Şandeya Partiya DEM wê 16 mehê meha Şibatê yanî vê mehê wê li Herêma Kurdistanê be destpêka wê were Hewlêrê piştra idî wê biçe Silêmaniyê. Şand 16 vê mehê li Hewlêrê ye, 17 mehê jî li Silêmaniyê. Di nava Şandeya DEM Partî de parlamentera wanê Perwîn Buldan heye, parlamenterê İstanbulê Sirrî Süreyya Önder û hevserokê Partiya DBP Keskin Bayındır cih digirin. Di civînan da wê behsa naveroka hevdîtina li gel Serokê PKK Abdullah Öcalan bike ku Şandeya DEM Partiyê li zindana İmralê pêk anîbû, mijara sereke û armanca sereke ya vê Şandeyê ji bo Kurdistanê û hevdîtina li gel Serokê Barzanî û serkirdeyên diniyên Kurd ew e ku gaveke baş ji bo destpêkirina pêvajoya aşîtiyê li Bakurê Kurdistanê û li Tirkiyê were avêtin ku tê çaverêkirin di demeke nêzik de dest pê bike ji ber ku ihtimaleke mezin heye Serokê PKK Abdullah Öcalan roja 15 vê mehê bangeke aşîtiyê bide raya giştî.